Bûn bi hemî dabeşbûna xwe yî siyasî, bi hemî navên ku hene, bi hemî hêzên ku hene, bi xwedûbarekirina exlaq û perwerdeyiya siyasî a ku berî 12 Adarê bû, hetanî a niha ew kêlîk berdewam e. Kêlîka herî pîroz a ku beşdarî 12 Adarê bû wek mene, wek wate ku bikaribe wê 12 Adarê, wê raperînê, wê hişyariyê zeft bike û bikaribe wê zeftkirinê re wateyek din bide doza vê xelkê. Jixwe hûn konkret bêjin yanî Şêx Meşûq rehmetî çi zeft kir? Yanî wek hûn bi xwe jî got pirsa min jî ew bû ku kûrahiya wateya 12 Min bi xwe min ev konkret bêjin yanî Şêx Meşûq rehmetî çi zeft kir? Yanî wek hûn bi xwe jî got pirsa min jî ew bû ku kûrahiya wateya 12 Min bi xwe min ev carek din jî min ji te re behs kir ku a niha di vê kêlîkê de ev milet ne êberê ye. Ev pir giring e eva ya. Yanî şêx wisa fehm kir. Şêx wisa fêm kir ku ev milet ne êberê ye di kêlîka ku xwedî li mana vê nasnameyê derkeve dikare şêwazê birêveçûna siyasî û awayê bidestxistina mafê xwe yê netewî kurtir bike û bikare bi dormendtir jî bike. Yanî bikare nuqta deynî ser herfa. Hetanî ana jî berî ana jî wexta ku yanî ê bixwaze bixwaze û ê nexwaze jî nexwaze ew problem awa ye. Em aniha xwediyê vê 12 Adara hanin, em aniha ji niv re bi şêwazekî em giş ne Şêx Meşûq tenê ew xelkê gilçepka jî dixin, ew jî ew serencam in. Lê di vê kêlîka han de ew digihêjin hev. Ev nayên şirovekirin, bi gotina nayên, yanî ev kesên wisa wexta ku dîrokê derdikevin, gotin têra wan nakin, şirovekirin têra wan nakin. Çimkî evana ev zilamên bêtir nêzîkî qederê ne. Ji nişkê tên, ji cihekî asê derdikevin, xelk ji wan hez dikin, xelk didin pey wan, xelk xwe ji bo wan didin kuştin, xelk bîr û baweriyên xwe li gorî wan diguncînin, xelk hest di hundirê wan de, di kûrahiya wan de, di rihê wan de wisa hest dikin ku ev xwediyê wan e û ji nişkê jî dikarin winda bibin. Ji Odysseus û hetanî aniha jî wilo ye. Ji ber vê yekê hewldana bi gewdekirin yanî zilamê qunaxê, zilamê dîrokê, zilamê ku bikaribe û ez ê dîsa jî dubare bikim, zilamê ku bi wê em bêjin bi wê şaşika xwe, bi wî cubeyê xwe cara pêşî di hişê me de, di hişê me de ku vana emrê me bû 50 sal, di Newrozekê de ku bi wê bejna xwe beşdarî watekirina Newrozê bibe. Evaya di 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 em bêjin şirovekirina xwe de maneyek di asoya de pir berfireh werdigire, wexta ku ez û ê din û ê din hestek wisa di hundirê me diçêbe ku ev ê dîndarê ku bi navê Şêx Meşûq e dikare wek ê siyasetmedar, wek ê rewşenbîr. Hat famkirin. Belê spas. Şêx em vegerin ser ramanên Şêx Meşûq di warê Îslamê û siyasetê de nerînek wî taybet hebû ne tenê ji bo Kurda jî her wiha em bêjin yanî dengvedana vê nerînê jî belav bû di cîhana Îslamî de jî. Ez dixwazim ser taybetmendîn yan jî nerînên rehmetî li ser Îslam û siyasetê û girêdana wa bi hev dûr bin. Taban yanî Ev mesele teban birk zana min de Şêx rehma Xwedê lê bê te re di bernamca te de gelkî şerh kir yanî ez heke niha biştexlim ez dubare dikim. Wekû ku min destpêkê de jî got yanî yek ji wa kesê ku daket bi kûrbûn di mesela ola îslamî de. Wîna fêm dikir ku we ne wek xelk zan dike yan wek xelk ku dixwaze ku ji xelkê re bêje ku îslam dîn e û dewlet e. Ji ber ku wextê ku îslam dîn bê û dewlet bê, hinganê ji xelkê ji misilmana tê xwestin gora bin dewletekê ava bikin. Bênema Şêx Meşûq digo na, digo îslam dîn e û ummet e û ummet dibê ku li hemî dinyayê bê û nayê wê wata gora bin dewletekê ava bikin. Heta ew kesê, û teban Şêx Meşûq îstişhad dikir jî, heta ew kesê ku yanî teban tarîxa pêxember de şiklê nîzama dewletê tê de nîne. Ew kesê ku îstişhad dikin bi fetra ku pêxember tê de bû û seroktiya dewletekê dikir, ew zerfê ku tê de bû pêxember yanî tu muqewimatê dewleteke tê de nebû. Yanî xwedê ku hebis nebê, xwedê ku esker nebê fe îzen ew bînaa dewletê tê de nebû. Di dema pêxember de jî tune bû. Ji behsa dema pêxember dikim niha. Kesê ku piştî pêxember hatin, ticaretê pêxember kirin. Ji xwe re ava Heta roja îro. Heta roja îro jî. Û wê bimêne jî. Ji ber ku ticaret ti carî qut nabe. Fe weke ku Şêx Maşûq digot jî digot ev kesê ku dawa doza îslama siyasî li me dikin. Berê ji me re bêjin ka terîqa îslamî. Nexwe ku em îslamî ye yanî gerek ji cem Xwedê daketibe. Yanî gerek nesê hedîsê pê hatibe. Gerek ayeta Quranê hatibe. Ka ji me re bêje va berî sê çar roja îstifta çêkirin li Sûriyeyê. Teyb yanî ku miletê Sûriyê îro bi misilmaniyê bikê. Gerek çawa seroktiya dewletê ji xwe re kiriba. Şêx tanî mîsal digot mesela Ebû Bekir. Pênc şeş mîsalên wan in. An tanîne. Mesela Ebû Bekir teyîna Umer kir. Umer pênc şeş însan îxtiyar kirin. Umer hate kuştin. Her yek bi rengekî. Her yekî bi rengekî. Teyî nerîna îslamî ya ku daxwaza Xwedê û pêxember kujan e. Îzen ev ê kesê ku dawa îslama siyasî dikin, ev dawa tîcaretekê dikin, ne bi navê bi navê îslamê dixwazin li xelkê siwar bin, kes in belkî ji aliyê siyasî ve ne jêhatî bin, dixwazin li mesela şuûrê îslamî am siwar bin li vê meselê bigihine. Şêx em bêjin niha heger hat û dewletek Serbixwe a Kurdistanê çêbû, saz bû û hêviya gelê Kurd hemî jî di wê de ye. Şêx Me'şûqê Xizna mirovekî oldar bû, misilman bû, em bixwazin nexwazin yanî ew perwerda wî heta roja ku jiyana xwe ji dest da û wî bi wî awayê dirinde jî hat kuştin, misilman bû. Yanî texmîna te de wê yanî Ola Îslamê di hundirê dewleta Kurdistanê li gora nerînê wî bi çi li gora nerîna wî bi çi rengî ba? Ez ne texmîn e li cem e. Ez niha dikarim ji fikrê wî biştexim ji ber ku wî nanivîsandiye. Teban wî naxtê ku digot, digot Îslama siyasî nîne û ev kesê ku vî îşî dikin tîcaretê ji xwe re dikin. Wî navêje mîsal tanî û di nivîsandina xwe de nivîsandiye. Digot dewlet xwe tê bê avakirin. Şiklê dewletê heye. Dewlet yan wê netewî bê, qewmî bê, yan wê dewleke fikrî bê. Belê. Teban hukm li dewleta qewmî nayê kirin illa ku fikrekî bistênê. Belê. Fikir du qismê wê hene. Yan wê şerê dîn bike, olê bike yan na. Xwedê got şerê ola misilmaniyê neke û li miletê xwe jî te'dê neke. Şêx digot tu mişkila me bi vê dewleta har nîne û nav lê dikir, navê dikir dewletul însan. Belê. Dewleta însanî Xwedê got muhareba ola misilmaniyê neke û li miletê xwe jî te'dê neke. Tu muşkila me wek misilman bi vê dewleta har nîne. Wek niha got ez em li Ewropa ne ye. Tu muşkilê me bi dewletê Ewropî re nîn Xwedê got te'dê li me nekin bi mesela me olî û ji xwe taybet nehewcê em biştexilin te'dê li miletê xwe nakin. Muşkile çi ye got em va re bieyşin. Yanî Teban ev na da xuyakirin Xwedê behsa mesela îlmaniyetê dikir. Şêx îftîxar dikir, Xwedê digot ez însanekî îlmanî me. Mana îlmaniyetê çawa? Ne bi îlmaniyeta Ataturk digot, ewa got şerê dîn tê kirin. Şêx digot ez îlmaniyekî Xwedê got em behs bikin cudabûna nabeyna ol û dewletê û siyasetê û nîzamê. Yanî Xwedê got digot ez ji heqê min e wek însanekî misilman. Yan heke Şêx Meşûq sax maba û Kurdistan çêbûba. Ji heqê Şêx Meşûq bû û îro meselen heke ev xewn Em bi hêvî ne ku em bibînin. Heke me dît ji heqê min e, ez ji wek ey însanê kurd ez ji xwe bikevim întîxabata de bime udwê berleman. Bes ji min tê xwestin roja ku ez xwe teqdîm bikim ez ji xelkê miletê kurd re bêjim ez ê êm întîxabata, ez ji wan re nebêjim ez zilamê Xwedê me. Ez ji wek însanê kurd li gor eqlê xwe, li gor zanebûna xwe ez pirtûkê ji wan re binivîsim heya ez karim vê bikim. Ne ku ez ji wan re bêjim ev ya Xwedê û ya pêxember e hûn mulzem in jî ku min re bimeşin. Yanî Xwedê got ez herime berleman rûnim, gerek divê ku ez şaşik û cibhê xwe herim. Bes divê Xwedê ez biaxivim ne ji muntelaqatê vê şaşik û vê cibhê herim. Ez wek însanekî kurd li gor eqlê xwe, li gor zanebûna xwe. Yanî dewlet cida, ol cida, ê bixwazê barî wî. Li gor baweriyê xwe ber herê, ber tehmîla îslamê neke ser extaê xwe, ber ola misilmaniyê neke şemme'e ji extaê xwe re, ber em xelkê bikine cihê muhasebê, Ber xwe ne stirênin bi ola misilmaniyê. Çi garantî heye ku miletekî me yê misilman sibe û em dibînin jî li hin beşên Kurdistanê ev yanî hestên oldarî xurt dibe û mebesta em bi hestê oldarî bi aliyê ku bi temamî radîkalîzmê ve diçe. Teban mesela olî di cem hemî însana heye. Çi ol bê? Yanî misilmanî bê, mesîhiyet bê, yehûdî ey ol bê, însan bi tebîeta xwe ve girêdaye bi umûrine xeybî. Û min cumle wê misilmanî ye yanî. Fe şuûrê me îslamî wê bimênê. Lakin heqîqeten tenmiya va efkarê ku em behs dikin, ev kesê ku muteterrif in, ev yanî Em tesewur dikim li gor zanebûna xwe ev însan ne wek ku dibêj mujtemaatê xwe va bi kêr nayên fe mecbûr in va vî karî bikin heta xwe bikine tiştek. Lakin di vir de tiştek tê xwestin ji va kesê ku îro mesûl in yanî ku karibin yanî heqîqeten rê bidine va kesê ku misilmaniya paqij ji xelkê re. Didin ji bo xelk ferqê bixe nabeyna va kesê ku misilmaniya paqij, bê irhab, bê unf, bê teterruf û nabeyna va kesê ku teterrufê dikin. Ji ber ku wî çaxê xwe tê ku em qenatê venekin ji va kesê zana re, ji va kesê biaqil re, wî çaxê qenata wehî sirrî dimênê ew va kesê ku muteterruf in. Spas. Ehmed Ronîkbarî Ronakbîriya Şêx Meşûqê Xizna di ku de diyar dibû? Bi taybetî jî dixwazim hûn behsa hin nirxên wî kesayetî bikin. Wek ku we wî nas dikir. Yanî aniha em bêjin tişta herî girîng çend xal destpêkê jî min behs kirin. Kêlîk ew kêlîka dîrokî ya ku Şêx Meşûq biryara xwe di ku êdî bi şaşik û cibeya xwe derbasî naveroka vê nasnameyê bibe, vê êşê bibe, vê xwînê bibe û bikaribe ew jî rola xwe, erkên xwe wek mirovekî kurd, dîndar, oldar bê bêyî ku kes bine. A herî giring ev e, bêyî ku kes ti tiştî jê bixwaze li ser ferq bike ku tê wisa yan jî wisa. Demîr, zanîn, ronakbîriya wî, şêweyê têgihiştina wî ya zanistî ji vê olî re. Û hertim jî di hedîsê xwe de, di danûstendina xwe de wexta ku dipeyivî bi taybetî derbarî Kurd, rewşa Kurd, ti carî jî ji derveyî em bêjin nesê Quranî, hedîsê pêxember, tişta ku di hundirê vê Qurana pîroz de rast e gerek wilo be, ji derveyî wê tiştek ji ba xwe çê nedikir. A herî girîng ku şêwazê derbaskirina vê misilmantiyê di filtera kurdî re ev ya herî girîng bû ku kurd di qonaxek dîrokî de bigihêje astekê ku misilmantî dikare xidmeta nasnameya wî, dikare beşdarî azadkirin û rizgarkirina wî jî bibe, ne hergav Wek ku em bêjin beşekî din dibêje, em mesela ez dikarim bêjim, ez bêjim dev ji mesela ev çi misilmatî bûyî bele, ne wek ez dibêjim, dikarim bi şêwazekî pir nazik, pir tenik, pir xweşik wek ê ku ilmanî ye, wek ku ê lîberal e, wek ku ê ne gi misilman e, hetanî dostekî min ji min got, got, got min li Kolînê min ji şêx re got, got min got şêx ez tiştekî ji te re bêjim xwe aciz nek, got fermo, got min got ana, Di vê mesela kurdî, kurdayetiyê û kurdbûyînê de ez bi xwe yanî hema hema dikarî bêje ez ne misilman im û tu jî misilman î lê ez û te em wek hevdû difikirin bala xwe bidê ev pir giring e. Rabû got ji min re got got rast e. Got tu dikarî wek xwe bifikire di mesela kurdayetiyê de û ez jî wek xwe heger ez û te li vê nuqteyê jî bigihîn hev baş e. Bera em di tişkî din de negihîn hevdû. Wek xwe bifikir, jiyana xwe wek girtey ji xwe re hilbijartî bîr û boçûnên xwe, hewldana fêhmkirina ê din, hewldana têgihiştina azadiya ê din û di gel wê jî mesen geleka ji me hetanî mesen hetanî kîjan astê em bibêjin gi Şêx Meşû gihiştibû Asta ku ê din qebûl dikir hetanî ku yê 180 derecî ne wek wî difikirî û geleka ji me Şêx Meşûq wek ku difikirî qebûl nedikir. Spas. Şêx em vegerin li ser yanî meselekê, meselek pir giring e ew jî mesela terîqeta Neqşebendî. Yanî gelek axaftin te ser vê meselê tê kirin û mesela Şêx Meşûq rehmetî bi xwe û helwesta wî ji terîqeta Neqşebendî ku ew bi xwe jî çavkaniya wî ew terîqet bû. Yanî mesela terîqeta Şêx Neqşebendiyê û Şêx çi bû? Teban destpêkê de ez mecbûr im ez vegerim esasekî. Belê. Yanî ez mecbûr im bêjim Neqşebendiyet beşeke ji tesewufê. Belê. Tesewuf jî terîfeke ji mewdûê elaqeta rûhî. Nabeyna însan û Xwedê, çawa însan urûcê bike, çawa însan nexweşiya xwe yê dil paqij ke. Ev mewdû canibekî rûhî ye, ereb terîfa îslamî jê re dibêjin el-îhsan, yanî wek ku tu Xwedê, îbadeta Xwedê bikî, wek ku tu Xwedê dibînî. Heger tu Xwedê nebînî, pênas bike ku Xwedê te dibînî. Ev terîfa îslamî. Pê nehat leyistin. Ev tesewuf esasê wê ye, yanî neqşebendiyet beşeke ji tesewufê. Fe mewdû bi şekil am ne neqşebendiyet tenê, tesewuf. Merhela ewil de bi vê paqijbûnê derbas bû. Piştî merhelekê yanî qaîdek derbas bû digo kurê şêx şêx e. Wextê ku kurê şêx şêx bê, heye carna kurê şêx şêx bê bê zanebûn, bê ehliyet, bê akademiyet, ji ber wê yekê de gelek cara şaşbûn kete rê de. Wextê ku şaşbûn kete rê de, daîmen dijmin, daîmen kesê ku te'del xelkê dikirin, îstixlala wa kesê ku kurê şêx şêx e û bê zanebûn dikirin destê xwe tavêtine ser. Yanî wek ez karim nimûne jî bênim, Birêz Ocalan di di pirseka di nivîsandineke xwe de jî gotiye di vê meseleyê de ino teban wek munasebe hat yanî em bi ji Xwedê dixwazin azadiyê ji Birêz Ocalan re yanî derbas dikir ino çawa neqşebendiyet daîmen Te'del miletê Kurd kiriye û daîmen destê dijmin girtiye û nû Şêx Me'şûq tenê ji vê xeta neqşebendiyê derket û ji ber wê hate kuştin. Ez dixwazim di vir de tişkî bêjim yanî ne ku neqşebendiyet tenê, ji ber ku neqşebendiyet terefeke, beşeke ji tesewufê. Di cemî'ê dinyayê de di gor dîlokê tesewuf daîmen destê dijmin girtiye. Yanî niha îro îro em behsa neqşebendiyê bikin li Kurdistanê destê Tirka girtiye, destê hikûmeta Sûrî girtiye, ku em herine Mexrib el Erebî, Etterîqa Senûsîya heye çawa destê îstîmarîya girtiye û tarîx geleke dîlok vêna hemikî dibêjê. Lakin evna heme belkî dûr bê yanî. Şêx Meşûx tê ku dît li dewra xwe meyzan çawa ev terîqa hene te'dêl milet dike. Bi di alîya. Ji alîkî ve milet dirazênê. Destpêka razanê qewaîdin hene. Di hindayê de digotin, teb'an di vir de ez ê de'wa lîbûrinê bi li birayê xwe êzîdî bikim, ez ê tişkî bêjim. Yek qaîda ewil gote însanê teb'an Bi îtîbar ol însanekî misilmanî divê xwe bigihîne Xwedê û riya Xwedê di riya tesewufê de yanî di riya neqşebendiyê de ewel nuqte wê derbas bê tere gerek însan şêxê wî hebe. Go şêxî wî nebe. Navê dî nebêje. Mêrik e. Belê. Teyb ev ya ewel te ya me şêxekî xwe girt. Belê. Ya di duwa piştî ku te şêxê xwe teyîn kir divê tu bibê bin destê şêx weke kesê mirî li ber destê ê go wî dişoyê. Ê go yekî Xwedê go yekî mutemerrid derket. Yekî go nema razî bû go wek mirî bê. Wê çawa kê? Jê re qaîde di dû anîn go la te'terid fetenterid. Î'tîradê li me neke me berdine te. Yan giha merhelekê ji tehrîfê li cem wan e go mehbeta şêx muqedemtir e ser mehbeta Xwedê. Ji aliyê dî ve ev ne hemû razanbûn ji milet re çêdikirin. Diketine milet xistine bin kontrola xwe de û ew jî bin kontrola dijmin de bû. Ji aliyê dî ve miletê xwedê dawa doza xwe yê netewî dikirin, xwedê got em ê dawa xwendinê kin, daîmen şêx û mela di riya vê tesewufê de di wecihê milet de sekinîn. Ji ber vê yekê şêx lê xira bû, ji ser wêna derket. Teban ê ku nêzîkî me ne zanin ku şêx ev 15 20 salî wî jî dûrî vê xetê ye. Ferastî ti eleqetê şêx û neqşebendiyê bi hev nînin û ê ku girê dide şêx û neqşebendiyê bi hev jî zehf cuda ye, tevlû ku malbat Şêx in jî û me yanî nuqtekî hesas in, giran in jî di terîqa Neqşebendî de, lakin Şêx Meşûq ti eleqeyê di Neqşebendiyê de nebû. Heta ku gihaye derecekê Şêx Meşûq kitêbek elifandiye, navê yê kiriye Wemadat fî zîlal tewhîd, Flaş di di sehbûna tewhîdê de. Ew kitêb teqrîben dikarê bêjê piraniyê wê ne hem ser mesela tesewufê ye û ser mesela Neqşebendiyê ye, çawa tehrîf ketiye vê meselê. Fe ti eleqetê Şêx Meşûq û Neqşebendiyê bi hev nîne. Belê. Ehmed û me yanî pirsa xwe yê berî niha de min behs kir hin kes hin taybetmendiyên şêx wek ku we wî nas dikir. Bi kurtî ji kerema te re bilez. Aniha yanî bi rastî ez ji te re bêjim yanî bi nisbetî meha ji xwe eva bîr û boçûnê xwe ez dibêjim. Yanî Şêx Meşûq ez di wê baweriyê de me gişt taybetmend bû. Yanî ev ji alîkî de, yanî belkî em bêjin hinek rexne jî bikin bê veya yanî mesela hinekî teqdîs tê te ya wilo êm ez di wê baweriyê de me. Beşdarbûna wî, hebûna wî, şêweyê şopa ku di hundirê me de hişt, şêweyê têgihiştina xwînê, Şêweyê fêhmkirina doza Kurd ne li beşekî, bi giştî, wek nasname, wek netewe û şêweyê ku prektîk beşdarbûna wî di geşkirina em bêjin rih, hebûn, Xelk bi xwe bawer evaya pir giring e yanî di di rewşekê de, di demekê de, di wextekê de piştî çewisandinek dûvdirêj, piştî hewldana yanî hem kuştin, hem jî hilandin, hem jî dizîna her tiştî ji rihê Kurd, hewldana valakirina vî bûnewerî ji Em bêjin nirxên wî ji bîra wî dîrokî, valakirina zakîra wî, piştî vê qunaxê di baweriya min de beşdarbûna şêx û. Tiştekî pir giring jî Telefon hazir e bêje. Fermo, fermo zî pişt telefonê bêje. Spas. Bînerên hêja niha jî endama Perlemana Ewropa Rêzdar Feleknas ser xeta telefona ye. Dem baş birêz Feleknas. Dem baş ser çava. Belê duyemîn bîranîna revandin û kuştina Şêx Meşûqê Xizna Rêzdar Feleknas hûn çi dixwazin bêjin? Kerem ke. Belê, beriya her tiştî silavê xwe dişînim ji bo yî mêvanê li stûdyo hazir, ji bo hemû temaşevanan ê ku niha bernameyê guhdarî dikin. Ez dixwazim di saliya di di saliya şadeta Şêxê Nemêr bi bîr bînim û sersaxiyê daxwaz dikim di roja bîranîna wî de ji bo hemû malbata wî û bi taybet ji bo lawê Şêx jî niha li stûdyo amade. Bi rastî jî ez daxwaz dikim bibêjim di salvegera wî de Qeybekî gelekî mezin ji wî gelî Kurd bû. Ne tenê wendak di nav malbata xwe de, wendak ne tenê wek ku navê şêxan tîr serê, wendakbûnek di nav di ji bo wî aşîtî û çareserkirina pirsgirêka Kurd û veguhartina civakê de, qebûlkirina di civakê de Qeybekî gelekî mezin bû. Bi rastî jî min bi xwe Şêx beriya şehadeta wî de bi xwe li Brukselê me li gel hev em rûniştin jî danûstandin jî me çêkir. Gelek projeyê wî hebûn ji bo wî nasnama qebûlkirina gelê Kurd li Sûriyê li Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî jî ez karim bibêjim qeydekî gelekî mezin bû ji bo gelê Kurd, ji bo civaka gelê Kurd. Ji ber ku bi rastî jî Şêx ne tenê ji bo xwe ev xizmet kir, Şêx bi rastî jî ev xizmeta xwe ji bo teva gelê Kurd ev xizmeta xwe kiriye. Ne tenê ji bo malbata xwe xizmet kir, bi taybet ji bo Kurdîtiya xwe ji bo parastina netewa xwe xizmeteke gelekî girîng kir. Bi rastî jî em kêm dibînin ku di nav Kurdan de ku şêx bi bi gelê xwe re, bi civaka xwe re, bi hereketê xwe re siyasetê dikin, li gel wan îkane. Em bi rastî jî dibînin ku her şêxek wek rametiyê şêx, ku her demê li gorî becewendiyê civaka gelê Kurd xizmete kiriye. Ew karê ji bo şêx ku li pişt xwe hişt, bang dikim li hemû şêxên Kurdistanê ku dest bavêjinê karê ku şêx nikarîbû bi dawî bîne, ji ber ku hate revandin şehadeta wî çêbû, qeybeke gelekî mezin bû, gereke em dest bavêjin karê wî, karê wî bi dawî bikin. Ewa jî karekê dikeve ser milê hemû şêxan li her çeperçê Kurdistanê. Em ne tenê bibêjin belê şêxek bû hate revandin hate kuştin. Zêdetir ji ber ku bi netewa xwe ve girêdayî bû hate revandin hate kuştin. Ne tamûlkirinek li ser netewa gelê Kurd hebû. Ji ber ku şêxekî ku reforma pêş ve dixist. Şêxekî ku bi gelê xwe difikirî, şêxekî ku li axa xwe difikirî, tu carî ji bo becewendiyê xwe yê şexsî xizmet nekiriye, zêdetir becewendiyê netewa gelê Kurd xizmet kiriye, di xizmeta gelê xwe de bû. Ev jî ne tamûlkirineke gelekî mezin bû. Ji bo wê jî bi rastî ez karim bibêjim qeybekî gelekî mezin bû. Ez bawer nakim tu kes dikare cihê rametiyê şêx Bi cî bîne, ji ber ku her kesek dema ku diçe ser dilovaniya xwe, her kes di bîranînê xwe de valeyîbûnê derdikeve çêdibe. Yek jî ew wendabûne gelekî mezin ew e di nav hêzên gelê Kurd de ku kesekî bawermend, însanekî ku şêx, Însanekî ku pir vîzyoneke vekirî, mezin difikirî, ne pir teng difikirî, zêdetir li her tiştî difikirî, li yekîtiya xwe difikirî, li aşîtiyê difikirî, li wekheviyê difikirî, li civaka xwe difikirî, li hemî kesê ku belengaz, feqîr li ser xaka Kurdistanê li wan kesan difikirî, li serhildanê Kurdistanê difikirî. Ew tişta ez bawer dikim tu kes nikare wî tije bike. Lê belê em dikarin çi bikin? Em dikarin hewl bidin gorî daxwazê wî karê ku daxwaz dike bi dawî bike. Ku nikarîbû bi destê xwe dawî bike. Ez bang dikim li hemû şêxên Kurdistanê ku şêx. wek nimûne ji bo xwe bibînin û dest bavêjin xizmeta wî ku dikaribe wê xebata wî berdewam bike. Belê. Endama Parlemana Ewropa Rêzdar Feleknas Uca gelek spas ji bo beşdarbûna we. Dem baş. Spas dikim. Silav û rêz bibe jî. Silav. Belê Şêx du sal ser kuştina rehmetî çûn û hûn zarokê wî tu û Şêx Murad yanî em bêjin bi awayekî ji awayan ketine şûna wî û dixwazin nameya wî berdewam bikin. Gelek axaftin tê kirin ku spekulasyon jî tê çêkirin ku hûn dixwazin partiyek siyasî çêkin, xwe bikin hêzek û alternatîv ji hin tevgerên kurdî re. Hûn ser vê çi dibêjin? Taban destpêkê de mixabin ku ez û Şêx Murad em li dewsa kê rûniştine yanî. Belê. Ev dinya wile ye lakin heqîqeten yanî ne em in ê ku bi xwîna bavê xwe em mutacerê bikin. Belê. Û ne em in ê ku bi xwîna bavê xwe bilîzin. Yanî ne eyb e jî ji min re yanî ku xelk bizanibe Ti kar min ji kurdîtiyê re nekiriye. Heke tiştekî min hebe ez ê ser emcadê bavê xwe bim. Lakin heke xelk bizanibe ku bavê min daîmen digot ku ez ti partiya çênakim û ber xelk netirse ku ez ti partiya îslamî jî ji we re çênakim. Ne îslamî û ne ne îslamî. Ne îslamî û ne îslamî yanî ne her du jî cem me merfûd in. Xwedê xelk vêna bizanibe rastî xwedê em jî wefadar bin bi bavê xwe re em ti partî nînin. Fe ti partî cem me nînin. Ê me heke karekî em karibin ji miletê xwe re bikin wek ey însanê kurd em ê kar bikin. Îdafeten zêdebûn ku em karibin fikrê bavê xwe, ramanê bavê xwe çi olî bin çi kurdî bin em bihimênin tetwîr bikin. Belê Şêx di vir de ez dixwazim bi rengekî wilo konkret yanî deqîqtir hûn bêjin yanî çarçoveya kar û xebata we wê bi çi rengî bê? Wê bi di renga bê. Em nikarin xwe. Yanî çi wara de hûn ê bixebitin? Em em ê bi renga bê. Rengekî me em nikarin xwe ji meseleyê oxilî em qut bikin. Ji ber ku em dibînin fêda mezin ku em li gelê Kurd bikin xwedê ku em girêdanbûna me hê bi alema îslamî re hebe. Xwedê ku ez qewîn bim û ez karibim bigihima xelkê misilman başqa û ez ne kurê civata Qamişlo bim û ez îro ne kurê civata Nerwij bim, yanî ez karibim zêdebûn derbas bim û teban evna di aliyê olî de ez karim baş xizmetê bikim û vî fikrê hat pêş bixim, wî çaxê ez zan dikim ez ê baştir karim xizmetê ji gelê xwe yê Kurd re kim. Ji aliyê mesela ku pirsa Kurdî re em ti partî cem min nînin, ti nêta partiya jî nîne. Îro tiştê ku partî kar dikin em piştgirtiya wa dikin. Ne mana wê na jî naye ku ti başqe ramanên serê me de nînin yanî. Di qesda min bi raman e ne partî ne. Yanî di meseleke de nerîneke min xas nîne. Lakin ew nerîna xas dimêne nerîn ji min re nema nema nayê wetê got îcbar bikim ser xelkê. Ez zê mênim piştgirtî wek ey însanê kurd daxwaz ji vê hereka vê tevgera ha ra ez zê mênim ku ez karibim bikevime dew yanî noqteke ez dixwazim vir de te bêjim. Ez bibhûre ez carekê bi bavê xwe re bûm li fer'ê emn siyasî. Yek ji wan kesa Elî Mexlûf jê re digotin. Belê. Zehf te'del me kiriye yanî. Ji bavê min re digot, digot Kurd yanî karê xwe dikin. Ne got yanî berî niha Kurd nebûn. Kêf kêfa wa bû. Kêf kêfa wa bû. Karê xwe yê siyasî dikirin. Partiyê wa hebûn. Îşê xwe dikirin. Tu ji ku de derketî? Got tiştek ji wa kêm bû. Got ji xitma îslamê ji wa kêm bû. Yanî daîmen me şerê wa dikir, partiyê wa hebûn me digot kafir in. Me îslamê xira dikin. Perda îslamê diqetênin. Te hat û te Te hatî te raşte xitma misilmanî te got teq te li wa xist. Spas hat fehmkirin ji ber ku dema min pir kurt maye dixwazim yanî herim cem Ehmed. Ehmed xwedîderketina li fikr û ramanên şêx û berdewamiya wê bi taybetî gelek di dema dawî de ji destpêkê de ne ji dema dawî de hîna di destpêka revandinê û heta berî revandinê jî gelek spekûlasyon ser diyardeya şêx çêbû. Bi kurtî ji kerema te ji ber ku du deqê me mane. Bi giştî ez jî di nav wan Tişt mişta di gelekî ez mam lê tişta ku ez pê bawer im, tişta ku ez her ez wê jî yanî biparêzim di bîr û boçûnên xwe de, di baweriya min de Şêx yek ji serencamên vê trajediya mezin bû û yek ji kurên wê yê herî dilsojane bû. Wek ku trajediya me ewqasî kevnar, ewqasî berfireh, ewqasî kûr, Wek ku çawa ana jî qehremanên wê li ber dest in, bêguman wê bazirganê wê jî hebin, wê tirsonekê wê jî hebin, wê şehîdê wê jî hebin. Wek hemê trajîdyayên mezin yê dinyayê. Yanî dawî jî ez dixwazim tiştekî bêjim, Odysseus jiyana xwe giş ji bo Îgrîkiyan şer kir. Di kêlîka ku wî şerefa Îgrîkiyan diparast, Yanî mîrên Etînayê li dor mala wî konê xwe vegirtibûn û dixwestin jina wî û mal û milkê wî ji xwe re bibin. Yanî di di trajîdya ku wek Odessa de qehreman jî hebû, û bazirgan jî hebû. Lê tişta ku dikare şêx di hişê me de, di hişê me de wek yek ji kesên ku şopa xwe li ser rasteqîniya vê nasnameyê hişt, ev şophiştin ji me re gerek çirayek vêketî be ku em bikaribin Şerefnas behsa berjewendiya şexsî kir. Yanî xwezka wext heba pirsa ji xwe ji holê yan jî tê nefikirîna berjewendiya şexsî bi tenê ev ge em karibin wek rewşenbîr û siyasetmedar û her kes bikaribin vêya tenê pêk bînin bes di jiyana me.